Piştî banga Rêber Abdullah Ocalan îro jî daxuyaniyeke dîrokî di dîroka têkoşîna gelê Kurd de hate dayîn. Ew jî Partiya Karkerên Kurdistan PKK bersiva Rêber Abdullah Ocalan da û îro agirbest ragihand. PKK got ji îro de ew agirbestê radigihînin û eger dewleta Tirk êrîşî wan neke ew qet tu çalakiyan li hemberî dewleta Tirk pêk nayînin. Ev çi li çiyayên Kurdistanê çi jî li Bakurê Kurdistanê be ev daxuyaniya PKK derbasdar e. Helbet ev di pêvajoyeke bi vî awayî de pêk tê piştî banga Rêber Abdullah Ocalan. Lê pêdivî heye ku em hindekî li dîroka PKK vegerin temaşevanên hêja. Niha her kes dibêje ku PKK di sala 1978 de di meha mijdarê de hatiye damezrandin lê elbet berî wê jî pêvajoyek hebû. Ew jî di Nîsana 1973 li bendava Çubuk a Enqerayê şeş kes li hev civiyan. Di nava wan de Rêber Abdullah Ocalan, Elî Heyder Kaytan û çar kesên din bûn. Ji wê demê de êdî gava pêşî hate destpêkirin û piştî pênc salan êdî PKK hate damezrandin û kongreya yekemîn hate li darxistin. Ev jî wekî yanî amadekarî bû ji bo damezrandina PKK. Ev çîroka şeş kesan bû bîner neja ku eger em bêjin ev rêwîtiya 50 salî ji şeş kesan dest pê kir û îro me dît bê hejmara wan bûye çiqas. Di berdewamiya wê de bîner neja wekî ku hûn dizanin niha jî me behs kir ku di 1993 de agirbesta yekem hate ragihandin di navbera PKK û dewleta Tirk de. Lê em ji bîr nekin ku di sala 1984 de têkoşîna çekdarî ya PKK li dijî dewleta Tirk a dagirker dest pê kir. Ev ê yekê di 15 Tebaxê de hate ragihandin û yanî piştî neh salan agirbesta yekem hate ragihandin. Ev agirbesta han bi daxwaza Serokkomarê Tirkiyê wê demê Turgut Özel bû ku daxwaz ji Mam Celal Talabanî kir bila ji Rêber Abdullah Ocalan re bêje agirbestê ragîne û ew daxwaza wan bi cî anî lê bi kuştina Turgut Özel û her wekî 33 leşkerên Tirk yên kuştina wan bi guman bû ew agirbest yan jî ew pêvajo êdî bi dawî bû. Di sala 2013 de jî dîsa agirbestek hate ragihandin û wê demê pêvajoya aştiyê dest pê kir du salan ajot ango heta 2015 piştî 2015 êdî dewleta Tirk got em ê plana çong danînê li ser PKK bisepînin. Ji 2015 û heta 2025 qet navber neket şer û şerekî dijwar hat kirin. Bi gotineke din ev deh sal in şer nehatibû ragandin. Îro bîner neja PKK daxuyaniyeke dîrokî da eger em naveroka wê niha binêrin ji bilî agirbestê hindek xalên din hene ku em niha behsa wan bikin ew jî di çarçoveya banga dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan ew jî banga aştî û civaka demokratîk e. Di nava wê de Rêber Abdullah Ocalan got bila PKK êdî xwe bi dawî bike û çekê deyne wekî ku di daxuyaniyê de hatibû gotin lê belê gotibû gerek şert û mercên hiqûqî û her wekî demokrasîk pêk were û bila PKK jî kongreya xwe li dar bixîne. PKK bersiv da îro di sala 2025 de jî êdî agirbestê radigihîne lê belê dibêje ku biryara çekdanîn û her wekî li darxistina kongrê divê bi pêşengtiya pratîkî ya Rêber Abdullah Ocalan be. Yani bi gotineke din PKK dibêje ku eger kongre çêbibe divê Rêber Abdullah Ocalan jî amade be di nava wê kongrê de û ew vê pêvajoyê bi rêve bi her wekî biryara çekdanînê jî divê Rêber Abdullah Ocalan bi xwe wê yekê ragihîne û ji endamên PKK re bêje eger ku em bi zimanekî din wê şîrove bikin. Di nava daxuyaniya xwe de dibêje ku ne têkoşîn bi dawî bû, ne jî ku piştî evê gavê her tişt bi dawî bû. Berova jî dibêje têkoşîneke nû vê gavê dest pê dike û ev jî hêjayî şîroveyê ye ku PKK behsa çi dike, di heman wextê de di nava vê daxuyaniya xwe de behsa azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dike di nava daxuyaniya xwe ya dîrokî de. Ev pêvajoyek yan jî pêvajoyên sereke bûn yên di dîroka PKK û heta niha bîner nêja ku eger em behsa damezrandina wê hetanî îro biryara wê ya agirbestê.